Hevalên hêja xuşkên birûmet jinên Kurd li seranserê welat li derveyê welat dema we xweş be. Roja jinê a cîhanê roja heştê adarê li we teva pîroz be. Ayten Yıldırım, Bircan Yıldız, Saîme Akşin, Mayse Baksî û hemû jinên mexdûrên ku bi destê PKK hatine tasfiyekirin, hatine kuştin, ez li vê rojê di wan bibîr tînim û kujerê wan lenet dikim. Ji wan re dibêjim, ji van jinên têkoşer û qehreman re dibêjim roja heştê adarê li we pîroz be. Win wekî jinên têkoşer, wekî jinên şehîdên berxwedana li hemberî Xapû, li hemberî rêxistina terorê a PKK ku hûn xwedî helwest bûn û jiyana xwe ji dest da li hemberî dîktatoriyeta Xapû û dîktatoriyeta PKK hûn xwedî biryar bûn û temenê xwe û jiyana xwe ji dest da di vî warî de ancak win layiqî heştê adarê ne. Bi van jinên têkoşer û şehîdên hêja, şehîdên xweşik, şehîdên azadiya Kurdistanê, jinên Kurdistanê li gel wan jinên din jî hene. Hêjayê rêz û silav û pîrozbahiyê ne. Di şexsên van jinê hanê de wekî Cahide Şener, Aysel Çurukaya, hemû jinên ku dev ji PKK berdan, ji PKK qut bûne, bûne xwedî helwestekî rexnegirî, bûne xwedî helwestekî kurdewarî ji ber vê dev ji PKK qut bûn. Roja heştê adarê li van hemû jinên ku li dervayê çerçeveya PKK ku berê PKK bûn û ji PKK dûr ketin, ji PKK qut bûn, ez roja heştê adarê li wan pîroz dikim. Ev jinên han ê ku diaxivin ê ku naaxivin, ê dinivîsînin ê ku nanivîsînin. Dûrketina wan ji PKK helwestekî cihê rêzê ye û ev jinên Kurd layiqî heştê adarê û heştê adarê layiqî wan e. Her wiha jinên ku heta roja îro koletiyê ji Xaporê dikin, jinên ku di nava PKK de ne, di şexsê İlham Ehmed û Foza Yusuf û ev jinên han, Asiye Abdullah û Nisrîn Abdullah û nizanim kî, roja heştê adarê li we ne pîroz be. Win nelayiqî vê roja hanê ne. Win layiqî Kerok Xapû ne. Win layiqî Ocalan in û win dizanin bê apo çi anî serê jinê Kurda kadroyên jin di nava PKK. Hûn baş dizanin, berî her kesî win dizanin. Zulm û zordariya ku ji destê apo, ji destê serkirdeya PKK gîhiştiye jinên Kurda. Li medya PKK binêrin, niha jî û berê jî pir mijara jinê, dosya jinê ji bo istismarê, ji bo propagandayê, ji bo reklamê pir tê bikar anîn. Şêwekî arzan tê bikar anîn. Ji bo xapandin û qezenckirina mêra û xorta jî tê bikar anîn. Tu jina bide pêş, ew ê mêr jî li dû vê rêxistina hanê wê xor jî berê xwe bidin vê rêxistina hanê. Qaş û rûmeta Kurda de li serê çiyayê xort çima wê di hindirê mala dibimînin û wan reklam û propagandayê erzan ku ciwanên Kurda bê tê xapandin. Rast e jina Kurd cihekî wî bilind û pîroz heye di civaka Kurd de. PKK jî vî cihê hanê pir bi erzanî bikartîne. Ji di aliya bikartîne. Ji bo reklam û propaganda bikartîne
û ji bo ku binpêkirînê mafê jinê di hundirê PKK de veşêre bikar tîne. Dema ku ez behsa binpêkirinê mafê jinê dikim, dema ku ez rexne li jinên li nava PKK de rexne li wan dikim, dev davê ji namûsa partiyê, dev davê ji namûsa Kurda û xapoyê ku dest davê ji namûsa Kurda behsa wî nakin. Serkirdeya PKK ku dest avêtî namûsa Kurda behsa wê nakin. Heqaretê dikî, heval te heqaretê dikî, tu nizanim çi çîrokê apoçiya ku tu kî yî tu wisa diaxive, ez kî me, ez kî me. Ev jinên ku heta roja îro di nava PKK de ne, bi rastî roja 8 Adarê li wan ne pîroz be, ne layiqî 8 Adarê ne, ne layiqî azadiyê ne layiqî koletiyê ne. Jina ketî ewa ku heta roja îro koletiyê ji Xapor dikin. Heta roja îro koletiyê ji Cemîl Bayîk û Duran Kalkan re dikin. Heta roja îro koletiyê ji PKK re dikin. Dema tu tê behsa dosya jinên bûne mexdûrê PKK wan tasfiye kiriye ku bi hezaran e jinên di nava PKK de xwe diqermiçînin û mehdê xwe diqulêpin û dilê wan li hev dikeve, tu dibê qey ev jinên ku di nava PKK de hatin tasfiyekirin, hatin kuştin ne jinên Kurd in, ne insan in, ne mirov in, ne mezlûm in. Heqê wan e ku werin tasfiyekirin. Bi vî mintiqê hanê, bi vî çavê hanê li jinên ku dev ji PKK berdan e li wan dinerin. Ev jinên ku di nava PKK de ne. Wekî İlham Ehmed û evê din, Fozal Yusuf û Besê Hozat û Sakîne Pîr û Gunil Tepe û nizanim kî û ev jinên ku mere li wan dinere nêre mêne yerî ne li ser jinatên hesibandin, ne li ser mêratên hesibandin. Li wê ortê mane. Di heqê wan de yî. Di heqê wan de yî ku tiştê Xapo anî serê wan layiqî xwe dibînin, baş. Mere ew bimînin di cihê xwe de. Ev layiqî xwe dibînin, bere pîroz bi li wan. PKK layiqî wan e, Xapo layiqî wan e. Dizanin, baş dizanin Xapo li Şamê çi anî serê jinên Kurd a, keçên Kurd a. Baş dizanin. Jina Xapo ana li meydanê vana Kesîre Yildirim wê defterê Xapo vekirana. Ew Miral Qidir ku ana li Stenbolê dijî biaxive wê defterê Xapo veke. Subhanallah ya Rabbî, Miral Qidir bêdengî naaxive û Kesîre Yildirim bêdengî naaxive, ji xwe Şemsê Qilic naaxive, li vir li Belçîqayê li Brukselê ew jî naaxive. Ewa ku çiyî li Îtalya ji xwe re restoran cî vekiriye, navê wê çi bû, Rozerîn Ayfer Kaya, ew jî naaxive. Hûn kî dixwazin biaxive? Wê Gunil Tepe wê biaxiviyan cî ewa keneke û teneke navê wê çi wekî Pîr Heboka, navê çi bû, Nilûfer Koç. Ew ê biaxive. Ew ê dosya Xapo û jinê û binpêkirinê mafê jinê di hundirê PKK de eşkere bike. Tiştekî wilo tune yî, naaxivin vana. Bercewendiyê xwe dibînin, jiyana xwe di nava PKK dibînin, di nava xapandinê de dibînin û werin vî gelê reben çend gotin motuna wî bixapînin û jiyana xwe bi dizî jiyana xwe jî dikin. Behsa zilamên ketî û zihniyeta mêr û nizanim çi û dema ku di quncika de ja herkes û karûbarî wî taybet heye. Birêz Nilûfer Koç. Hewcet nake mere behsa quncikê wê bike, îdî hatî naskirin. Li kîjan quncikê, li kîjan deverê bi kîr rûdinê, bi kîr çiqerave dixwe û kî nizam çi dike. Ev jinên di nava PKK de bi vî rengî ne. Êma yî.
نفشكي دنجي هي بتشوكن ربنن نزانن اف كادروين جينج اي جوان اي كراستيا مسالي خوشك نزانن اف اي قرت بون لنافا بكيكي ده اف جنين وكي قرما وكي ولو قرت بون وكي او نافي ويتشي ويا ازدي سوزدار افيستا او باش دزانه چیرۆکە ژن و پێکێکی چاوایی ساکینە پیر باش دەزانێ چیرۆکە ژن و پێکێکی و خاپۆ هەموو ئەف کەسێن و ئەمرێ وان بسەر پێنجی و بەرژۆرد پێکێکی فێمکردنە ژن د پێکێکی چیە گەلۆ ڕاستیە vê مەسەلەهانێ هەیە ژینۆلۆجیا و مۆنۆلۆجیا و نزانم و ژن وەکینەتەوە و چیرۆک میرۆکێ خاپۆ حیا چ دەرەجە ڕاستە هەموو دزانن لێ نانێ خۆ پێ دەخۆن نەها ولۆ ڕەوشێکی دناڤا کووردا de هاتیە پەیداکردن ji aliyê PKK û ji aliyê xapû ku pirsgirêka gelê Kurd tenê pirsgirêka jinê ye çi pirsgirêka jinê gundê jinê ava bikin nizanim fabrîqeyên jinê ava bikin nizanim tiştî û kanala jinê û radyoa jinê û kovara jinê û firna jinê û sûka jinê hemû çîrokên wilo cidakirina jinê civakê xerab dike tu wilo ti civakekî wilo lêsbiyanî bê serûber di nava civaka Kurd de bi cih bike di çawa civaka Kurd xerab bike çawa wilo birûxîne binpê bike ji ber ku bingeh hîmên bingehî ê parastina civaka Kurd nasnama Kurd zimanê Kurd kultura Kurd jina Kurd be PKK çawa kare bi vê civaka hanê xerab bike berê xwe bide jinê bi navê azadiya jinê û desthilatdariya jinê û iqtîdara jinê û van çîrok mîrokê xapû tê ji civaka Kurd ji hindir de xerab bike xapû ku ji mir behsa jinê dike û di hindirê rexstina PKK de hevserokê PQQ ê jin tuneyî hevserokê ê Cemîl Bayîk heye ji besê hozat û nizanim çi lê ê ci xapû tune di ser xapûr yan jî yekî em bêjin wekî asta xapû reqîbê xapû hempîşeyê xapû jin tune be seroka Newewî serokê Newewî ji merçêkirin li seroka Newewî ji merçê nekirin ev tişt neyê dîsa zihniyeta mêr me ji yê û jagenî ne wilo rehet yani dibînin ev kesên ku wilo pesnê tu werî ji yekî xapû çî dibêje PKK heval PKK rê li ber azadiya jinê vekir partiya PKK partiya jinê ye heval êrê xwelî ser mane bi hezara di nava PKK de jin hatin tasfiyekirin te çima vê jî nabîne bi hezaran dev ji PKK jî berdan jinên Kurdin û ji te çêtirin û sola wan ji te çêtir e tu çima vê jî nabîne hey xwelî ser heval azadiya jinê girêdayê azadiya serokhatiyê ye heta serok azad nebe jin azad nabe hey xwelî ser mane serokê te li Şamê bû û jin ne azad bû kurotê heyekekî van derew merewê hanê bicû û dubare bike qey tu ji ber xwe fedî nake heval piçekî wilo hişê te nayê serê te hey xwelî ser hey ser jinik hey ser pêl hey ser hîs heta kengî tê devê xwe û çavê xwe û guhê xwe ji pîstiya û qirêjtiya ku xapû li ser jinên Kurda pêk anîye tê çavê xwe jê bigire tê devê xwe jê bigire tê
گوهی خوشی بگره هوال تی کنگی راستیا سروکی خوی گنی فیم بکن جه چیروکا جنه بگرن جه چیروکا مافی نتوایی داخوازی نتوایش خواه آبو دما يعني پشتی هاد گرتن تشتین استراتیجی ده خطاباوی ده شرین لهمبری بیرو بوچون نتوایی ماف نتوایی کسایتی نتوایی جه شیخ سعید بگره ورن آپو جبو کو وان کسایتی هانه ده هندره دیرو کا کردا درش بگه چی کردا هاییه چند تشتین کردا هانه دواره کلتوری ده او چند کسایتی هلبستوان هنا أحمد خاني وملاي جزيري وفقي طيران وعلي حيري وفكاس صيديان لنظام مسألين توايد أف سركردين بايا بلند إيك شهيدن عمري خودان خاپوي و سركري و دچه پسني مصطفى كمال أتاتورك دي قاتل سيد رضا وقاتل شيخ سعيد كجري شيخ سعيد دچه شيخ سعيد بتشوك ديك وأتاتورك بلندك خاپوي و اف ماله وكي دندماكو اف نرخين نت هوائي وك شيخ سعيد وك سيد رضا وك ملا مصطفى برزاني وك پیش هوا قاضي محمد دما خاپو ايريشي وان بك دما ايريشي ما في كردا بك ما في دولة بويني بك تشتكي كريد بك تشتكي شو دماي قيمش خورنا برسن هوا سروقاتي تاكتيكه ديك تسروقاتي فهم نكريه خليل السريته وخليل السري سروقاتياته من سروقاتياته باش فهم كري اللي مكرتياته فهم لك بيتي حتى كان يقولوا تأف انرجي بونا كرلشمه و كرورده و پرورده تفي انرجي هانش كرتينه ما في فهم نكره بلي تماشواني هجاوه خوشكين بالرومد بالراستي دوی روژا هانه ده روژا حشت آداری بری هر کسی قربانین ریخسنا پککی قربانین خاپو جنین کرد ایکو بونو قربانی ای بونو مقدور وی جماعت هانه وی خاپوی هانه گرک مرا وان ببیر بینه و برز و رومت نزیکی کدا وان بده تشتكي نهي سانه برياركي بگره و دور بكذا جوي ريخستنا دوغماتيك و گني و كرمينال و ترور تشتكي ننورماله ولو لي ننرن برياركي جريزي نا برياركي جسارة جير لازمه و جنن ولو بحنگدنگ وكي كرد بيجن يعني برياركي جن خاصي ومير خاصي لازمه لو ما أزد بيجم يعني روجا حشتين آداري للشهيد جنن كرد يكو بدستي آبو وبكيكي جيانا خوش دستانه از حشتي آداري لوان پیروز دكم و جنن كو دوج بكيكيشي بردانه از حشتي آداري لوان پیروز دكم و جنن كو حتى روجا إيرو دناوا پککی دی وکی کوله وکی روبوت وکی پاخپاخا دجین اویانا اف جنین هان يعني نلايق كمرا حشت آدار الوان پیروز بك ليفر استمداوية في آخفتني حتى مجارة كيدن آخفتني كيدن ناوا خير وخوشيه ده يمينه